لروجاوای کوردستانê çinîna ceh dest pê kiriye. Di nava çend rojên bê de dê çinîna genim jî dest pê bike. Lê heta niha rêveberiya Xweser nirxê kirîna genim û ceh ji cotyaran ranegihandiye. Derengmayîna destnîşankirina nirxê genim û ceh, cotyar û cotkarên Rojavayê Kurdistanê dilgiran kirine. Her sal wek vî çaxî cotyarê Rojava di metirsiyekê derbas dibe, ew jî gelo wê nirxê genim bi çi awayî bêdanîn. Wek em tev zanin li Rojavayê Kurdistanê di van çend salê dawî de beşê çandiniyê girêdanek pir mezin bi dolar hatî girêdan û teklîfayê giş bi dolar tê kirin. Em nêzîkî hefteyekê di dua nêzîkî berhemkirina genim dibin, nirxê wî nahîn nehatî tehdîd kirin, cotkarî di metirsiyekê de gelo wê çawa bêdanîn. Bi rastî barê cotkar gelekî giran e, bi teklîfa golê beşê çandiniyê hatî kirin, gelo wê danîna nirxê genim li gor daxwaza wî biyana. Ji bilî derengmayîna destnîşankirina nirxê genim û ceh, tirsa cotyaran ji egera kirîna berhemên wan bi lîreya Sûrî jî heye. Gelek gotên kirin kê em zêdeyî par be, hinek dibêjin wê bi lêreya Sûrî be. Em bêhêvînê got nirxê genim ne kêmî pêncî sentî bê ji kîlokê re û bi lêreya Sûrî neyê danîn. Heger bê û bi lêreya Sûrî bêdanîn, wê cotkarî bi rastî gelek tehdê bibînin ji ber ku ew perê bi Sûrî wergirin, wê ribek ji wan here ji mekatibê sirafar û wê dolar gelkî bê bilindkirin, wê ev bandorek pir xerab li ser rewşa cotkarî bû. Parsal rêveberiya Xweser yek ton genim bi $403 ji cotyaran wergirtibû. Bihayê yek ton ceh jî bi $300 destnîşan kiribû. Îsal hikûmeta Sûriyê nirxê yek ton genim bi nêzî $300 destnîşan kiriye. Parsal rêveberiya Xweser nêzîkî 1 milyon ton genim ji cotyaran bi dolar wergirtibû. Îsal heta niha rêveberiya Xweser işkere nekiriye dê çi qas genim ji cotyaran werbigire. Hüseyin Umar, Rûda û